Sabe 80 salî me. Emrê te li pêş te wisa pir dirêj tê. Mêrê min jî şikir mer. Eva du sal e mêrê min jî miriye. Lê ema zû mir, direng mir. Ku zûtir bimire min tivo tê mêr kiro. Tu dibêjî direng mir. Zû mir, direng mir. Por toza mir. Por mir eva ma everi da. Çi do mir keçê? Qasimê do. Roja Qasimê xilas bî Qasim ew mir. Tu pir aciz dikirî. He jê ro. Na na hevalê te tu pir aciz dikirî wisa tu dibêjî şikir mir. Tu xêr xweşî jê nedît ew jî nebîne înşallah. Erê wallah. Te çend zarok jê hene? Min 12 zarok ye, şeş jî min dişikiriye. Ha. Maşallah te jê te. Maşallah la bê şamala. Çima be te jê hez dikir ba ma çi. Hez nedikir. Ku me heqanî ku min jê hez kir te min 40 hebûnî. Siheta te xweş. Te baş kiriye îca te zêde kirine. Înca niha keçekî miriye, çar keçê min hê mane, pênc keç bî. 10 bî keçê min bi dişik kiriye. Înca hê pênc keçê min mane. Çar keçê min hê mane û keçê xwe re bêjim êverekî min. Destê min qerîm, destê min têşe. Em sê kurê min heye, çar keç. Emir dirêj bin înşallah nêzîkî te ne yan dûrî te ne niha? Kurek li ho ye, ji xwe du sal e me re xeber nade, berê xwe jî nade me. Negotiye ez me dodê cî. Keç, du keçê min jî li ho bî. Du du ji Stenbol bîn, yek jî Mêrsînê ye. Ben he tu kî bi hev re dijîn? Tu însan bo me tune heşt sal e tome. Mêr heyvî jî in tove rotzo. Evo bila bêjin direw dike. Navê te bi xêr? Navê me Altun. Dayika Altun. Ha. Îca em dixwazin hinekî behsa xwe bike. Ha. Ê rind im, gênc im, cahîl im. Bavê me ebe zor da mêrik girtim çûm heqaret li me de kir. Qet ji te nepirsî ha îca îca bise. Derd giran e, derd giran e. Min re em wî ji me hez dikir min jê hez nedikir. Mêra li hev kir û tu jî kirin qurban. Ha. Bavê me bi zor da me, min nedigirt. Öyle. Daha paşê me bêrî dikir, me Ha bise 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 neçe wê dir ev mijareke girîng e gerek hinek em ser bisekinin. Piştî ku tu danê ê te çi kir êdî we li hev kir we çawa emrê xwe derbas kir? Hev kir. Xwedê dew çar zarû dan me. Dew çar baş e ku te nedixwest te xwestima netî çenda çêke êdî. Nihe law pênc qîz. Maşallah. Nihe tene mirine pêncî xweş in. Ê Xwedê emrê wan dirêj ke. Sağ ol. Yê din biçûk dimirin yan? Piçûk de dimirin. Ha. Yek mezin bû kansêr lê derket pê çû. Ey di giş çar mehê, pênc mehê, yek salî, du salî. Awer. 14. Jî pir rind nebû. Mêrê min jî xwe marcî û diçû xoşkarê dilîst. Cara Mêrik hîn sax e? Na na şukur mir. Ha loma tu rehe. Divê şükür me. Ey dîsa şukur min xwe rama xwe lêke. Da sonra me jî gundî bar kir em berê senceqê baş kuê da. Me bar kir em çûn Xarpetê. Em wê derê ji çend sala mir mêrik mir. Ma. Mêrik min rind bû. Ez diçûm koxê, ez diçûm kulbê, min zevî kulbe dikirin, min zewze top dikir, min bax top dikirin, diya xwe re bê me pê îdara xwe dikir. Pênc zarê min jî hebûn, hîna wê çaxê qicik bûn. A nika gir bûne, zewicîne, zarî xwe jî hene. Kes li cem te heye? Lawikek cem min e, pênc zarî, çar zarî xwe hene. Jina wî û zarî wî li cem min e. Yek jî cihê ye, zarî xwe tune. Yek ew di cihê şukur zarî xwe jî hene, mala xwe jî hene. Yek kirê da ye. Yê me xaniyê me em kirê da nine. Diya xwe re bêm da. Tu zarokê te li vir in hemûyan li derve ne? Cem min e. Giş. Al Ezîz da giş cem min e. Tu jî li Al Ezîzê rûdinê. Tu mêvandarî hatiye vir? Ha misafirî hatime mala birayê xwe. Birayê me away çel rû heqiya xwe hatiye. Em hatine me çelê wî daye. Rama Xwedê li mirî we. Cara din spas ji bo te mala te ava bimîn di xweşiyê de. Sene söyle. Xatirê te. Merhaba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te ne ji navê te bi xêr? Navê min Fexriye. Xwişka Fexriyê tu dikarî hinekî behsa xwe bikî? Wela ez behsa xwe zê çi bikim em di feqîriyê de em belengaziyê de em hêsîriyê de ne em em halekî xweş dixwazin. Ma hema tiştekî xweş tune jiyana te de. Ma wela tiştekî xweş min nediye ji roja Xwedê da me ez wiha me. Ê ka hinekî behsa jiyana xwe bike çi ye tiştê ku wisa tu zext li ser te kiriye? Zilmê li min dikin min mêrê mêrê ji heşt zarwa kiriye û zaro tehdê li min dikin mêr li min dike. Ka ez ê çer bikim vaz reviya me tim tê bavê xwe bê me. Tu tu çûbû ser hewiyê qey? Hewî miriye. Hewî mirî zaro hene çar kur in çar qîz in. Ce tu wan li hev nakin qey? Na. Tehdê li min dikin malê min ji min stendin perê min ji min stendine. Û ez reviyam hatim. Zarokê te jî hene ya? Zarok tune ne. Tu çend sala zewicandî mayî? 13 sala. Eh. 13 sala min jêr sê kerî pes xwedî kirin perê min nav elemê de ne. Eh. Ê mêrik tiştekî nabêje ji vê rewşê re? Mêrik wayê bimre û mizgîna min te wê bimre û ez ê jê xilas bim. Ez ê çer bikim. Wele wayê bimre ez ê jê xilas bim. Ez ê çav bikim. Bimre ez ê jê xilas bim. Na li ku derê ye? Li ku derê ye na? Wal tu girkê ye. Eh. Ê tu niha li cem mala bavê xwe yî? Eh, sê mehê me li vir im. Wele. Do pêr hatin min got me perê xwe la payê got nadim. Em got tu nadî her loxra xwe here. Kem çav tedel me. Ê ê baş e gelek spas mala te ava Xwedê dengê te bike. A te ava têr Xwedê ji we razî bî Xwedê rêk rast ber we xe.